Belê careke din silav ji xwe di beşê xwe yê duyemîn yê Gulava Sibehê de em berdewam beşê me yê siyasî ji xwe wekî me soz da we mê mêvandariya Ebdulkerîm Sikko sekretêrê anku serokê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê PDKSê Tu bi xêr hatî mamoste. Serçavê mamoste. Ji xwe erkê we jî hatine guhertin. Sekretêr bûne serok û gelek tişt hatine guhertin. Yekem pirs ji te bikim. Bizava dawîn ya partiyên Kurdî piştî gefin Tirkiyê ser Rojavayê Kurdistanê bi çi awayî ne? Bizav, wekî liv û bizav. Gefê Tirkiyê li ser Rojava tevî Erdogan em gelekî tikrar dikin vê gotinê, gotiye û alemê temamî his kiriye ino eger ku Kurdistanek an wala cihek ji Kurda re li Efrîqya çêbibe ez qebûl nakim. Ev yek. Erdogan tiştê jê hat ji bo Kurd û Kurdistanê dike. Şerê Kurd û Kurdistanê dike. Zanê bêhtirînê erda Tirka û tarîxa Tirka, şoreşa Tirka ya Selatînê wana bêhtir Kurd in. Tarîxa Kurda baş zanin. Tirk ne goma nizanin. Ew qebûl nakin ku gaveke Kurda li ti erdê çêbibe. Îro rojê wek wek kedekê wek şoreşek Kurdî ya li Rojava hatiye avakirin qebûl nake. Sînorê wê de jî bê qebûl nake vê jî. Ew şerê ne şerê Sûrî dike, şerê şoreşa Sûrî dike, şerê belkî wextê DAIŞ peyda kir û Nisra peyda kir dixwest ev împaratoriya Osmanî carê dîtirê vegerêne û bibe şahê Kurda û Ereba û Misilmana û kafira û ana evna evna karek bû ev ji wê de ket. Mesela heta karibê ha niha tesrîhatê didin dibê belkî ji îro Tirk ji Sûrî derkeve yanî tev de jî giştî yanî. Ji ber ku di Idlibê de xisirî, muzaharatê Idlibê dirabin, Erdogan qebûl nake ser Kurda. Ne ku hicme dike. Erdogan Kurdek li ku dibê şerê wî dike. Ewên ku dibêje dibê wela hûn dostên min in û helîfê min in jî ewna Erdogan nabe helîfê kesî û Kurd dibêje dibê ti cara gur kedî nabe. Insan. Siyaset û diplomasya ku partiyên Rojava, partiyên Rêveberiya Xweser, Sîwana Rêveberiya Xweser dimeşînin di çi astê de ne? Civaka navdewletî çawa danûstandinê bi we re dike? Tabi em her yek ji me şoreşa ku em merhelê gomgihanê de, muesesatê gomgihanê de, avabûna gomgihanê de, emn û istiqrara gomgihanê de ev hemî tev de jî kedeke mezin e. Partî jî hemî jî her yekî jî di berjewendiyê xwe de di kar û partiya xwe de hinekî bêhtirînê wana kê di xisûsiyatê xwe de heta di hundirê partiya xwe de di xisûsiyatê xwe yê kesayetî de yanî wela yek ma sekirtêr îlel ebed temam biba misteşarê wê hizba xwe biba merciiya wê hizba xwe çend hevalên îxtiyar xwedî xibrat peyda bike ji xwe re guhdarî bike li wa guhdarî bike ji wa re bêje yanî bav ku îxtiyar dibê zarokê xwe dielimênê di rojê bê dîroka wî çawa heyata wî çawa derbas dibê ez dibêjim wek partî ne dereca metlûb tê kirin yanî wek partî heta niha hinek jê li wî mewcûd in li vê dê li ser axa rojava Rojava nabînin tiştekî wilo mezin. Mesalihê xwe dibînin ka behra min çi ye û ka keda min çi ye û ka mensib û kursiyê min çi ye û hemû jî em nake berjewendiyên emirkin in yanî ne ew berjewendiyên tu bêje dê bê wela dûv dirêj e wela ji bo însanetiyê ji bo exlaq û ji bo qiyem û mebada qiyem û mebadeyê li cem kurda her cem kesî peyda nabe û me şoreşê xwe û întîfadatê xwe hemî di vê de de qurban kir me di vî exlaqê xwe de qurban kir me bawerî anî me qurban kir îro jî kesin hene. Li Erdogan bawer dibin, li dijminê xwe bawer dibin, li gurê gurê devê deriyê xwe de bawer dibin yani. Hinek dibê wela bela Tirk Kurdistanê ma çêkî. Çima ma em Tirkî ne qey? Em ne Tirk in em. Em eger bibê em wek bawername em em Sûrî ne yani. Hê hewiya Sûrî di birîka me de ye. Çima mişkila ma wê ne li Şamê bê, çima wê li Enqera bê yani. Şixulê Enqera tê de heye. Lê Enqera Niha îro Başûr, em wek dijminê wan derdikevin. Başûr çima nê çê gunda û zaroka û û heywana qetil dike bi teyara, bi saroxa tavêjê wana. Çima ji bo çi qîma wî na nayê. Yanî hê wê lê em bêjin ew ê xisirî bê. Ew xisirî em serketî ne. Ciwanên me, şoreşan me, hêzên me yî berxwedanê. Hêzên dîrokek di dinyayê de tevayî guherandin. Erdogan wê bi ser nekeve, hindurê hizba wî şikestiya, hindurê miletê wî, hindurê welatê wî, hindurê partiyê wî bûne qet. Partiya yî bûne bûne parça. Em hêvî dikin yanî koke Kurd e em yanî em em li xwe xwedî derkevin yanî. Heger em li xwe xwedî dernekevin kes xwedî li me dernakeve yanî. Ji xwe te behsa kurdewariyê dikir. Hûn hetanî çi astê ji karê xwe razî ne? Wela em em ê ne razî bin bi rastî yanî. Îmkaniya te ji weke ne em tenê ne yanî ne weke em wek kesekî yanî weke min bê ez ê sibe Kurdistanê çêkim. Kurdistana mezin em ê çêkin. Êma em dibêjin 5 parçeyê Kurdistanê ne. Heta niha miletê me dimêne 75 çi ne. Wek cem camêrna jî me got Hizbê Şûî Kurdistana Iraqê min jî 5 ku dirin yanî heta niha Kurd dibêje çar e yanî. Ermenistan. Kurdistana sor we nav lê kiriye, we Hizbê Şûî nav lê kiriye, we xirab kiriye yanî. Nema lê kiriye. We nav lê kir, we çê kir, we got ew jî wîlayeteke, ew jî nizam çi ye, we xirab kiriye yanî. Her 5 parçeyê Kurdistanê heta niha Mixabin yanî Kurdistana sor bîra xwe de nayêne. Bosteka axa Kurdistanê bê gerek mirov di bîra xwe de bêne. Ez ji te nayê tu rizgar kî, ji te nayê tu jê re tu kedekê bike tiştek e yanî. Ha niha miletê me feqîr in, gazina ji me dikin, îmkaniyatê me nîne ku em vî miletekî razî bikin. Bes divê em di bîra xwe de bêne, em bikine birnamij, emel ji xwe. Razîbûnê em ê ne heta bi dawî re ji xwe re razî bin. Û em zara em razî bibin mana tu wedeyê me muntehî ye yanî. Heta însan sax e divê bike. Neqeba kêmasiya de û serkeftina de divê bike. Yani Helbet. Hûn çi dibêjin ku Amerîka bi cidî li ser mijara devera aram, mentîqa amîne sekinî û wekû ku Kurd dixwazin hema mero dikare bibêje pêk hat. Yanî li gor berjewendiyê Kurda yan jî li gor mesela tişta ku hatî diyarkirin. Amerîka wê bi cidî li vê meseleyê binere, helwestek wê rasterast heye ji bo devera aram. Amerîka heta îro ew Tirk di hal fewa heye. Amerîka ji birxiyê debabê heta bigihê çengê teyarê ew Amerîkiya Tirk ew Amerîkiya mutehalif in bi hevdû re, şerîkatê we bi hevdû re ne, elaqatê we heta niha bi hevdû re ne. Yanî naxwazê vê jesê xwe ke, naxwazê vê jesê xwe ke. Amerîka meşrûê wî di Rojhilata Navîn de du meşrû in. Yanî ku bibe eskerî hazir e. Kes nikare bela xwe bide Amerîka. Dewletek nikare di vî zemanê ha de û tehekuma dolar ku îro di hemî mala de tehekumê dike û Amerîka û Amerîka di hemî civata de Amerîka tê gotin kesek nikare şerê Amerîka bike. Rûs jî nikare bike. Û dixwaze Rûs şer bike. Dixwaze Îran şer bike. Lê du merhele hene. Yek jî eger şer bikin Hazir e. Eger şer nekin ew dixwaze hêdî hêdî bi hemleya iqtîsadî bê, bi guhertina insana bê, bi hêdî vî rengê hanêkê bê. Meşrûekî wa di Rojhilata Navîn de heye beriya çendê sala belkî 40 sal zêdê 40 salî jî heye. Şerq el Ewsat el Cedîd ewana ki li pêşiya xwe daniya. Îro destpêka Şerq el Ewsateke nû e. Hem demokratî, hem mesalihê Amerîka, hem derketina Rûsa ji Rojhilata Navîn. Yanî Rûsya ew Rûsya gotî xesmê hevdû kevn in û bi hevdû re ne yek in. Û heta em bê dibêjin caran jî em dibêjin gelo meqûl e du dewletê uzma di Sûrî de bibine helî bi hevdû re Sûrî bikine yek Sûrî ew ne mustehîl çêdibe. Baş e ji xwe te behsa Rûs û Amerîka kir. Di nerîna we de kîjan kaxeta serkeftî ye ji bo vê herêmê? Rûs yan Amerîkan? Ekîd Amerîkan e yanî. Ne vê dê tenê jî. Di dinyayê siê de Amerîkan e, Amerîka ye yanî. Ê got di serkeftî, di hemî gavê xwe de ê biryara dinyayê denê weke gotî El Melik El Azam hatiye çêkirin yanî. Dera ku Amerîka tê de bê xilas dibe yanî. Ew ê ku bêje bê wele ne Amerîka şaş diçe. Hinek ji partiyên me hebûn carna digotin digot ne Tirk me xilas ke Amerîka me xilas nake. Qîma me nayê Amerîka werê Sûrî de û divê Amerîka ji Sûrî derkeve. Ma ne te Amerîka neaniye Sûrî. Heta dibêjî dê derkeve ji Sûrî. Û daliya wê nake niha dibêjin vê çin xwe dexîl dikin ji bo xatirê bêjin wekî xifranekî ji xwe re çêbikin. In wela ma Amerîka karê yanî Amerîkaya wereqa rabih helîfê rabih ê ku serkeftî bê û ê ku bi Amerîkiya re bê dibêjim û ya ma wek Kurd Tecrüba me nû em behsê tecaribê kevin nakin yanî. Yanî Efrîn kê kir, kê xiyanet me re kir, kê Efrîn firot, kê tebadul kir dan weke gotî nehk dane bi nîska, kê Kurd dane bi Daiş û Maişa, kê ev teserufat kir, kê Kurd da da Tirka. Ez dibêjim ya ya serketî helîfên Amerîkiyan û Amerîkî ne yanî. Hûn dibînin ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Piştî ku beş û birayên piçûk bûn, anha ew ketine nav siyaseta navdewletî, yanî siyaseta navdewletî ya li hemî de cîhanê û dikarin bandorê bikin. Ji bo ev hebe û bimîne çi giring û pêwîst e? Wek Kurd bikin. Wek Kurd, tabê te got jî, wek Kurd ji me re tifaqa me divê. Danehava mala Kurdî divê. Guhdariya me li hevdu divê. Wek hinek jî dibêjin bê tenazul hatin ne tenazul hatin. Biratî divê me hevdu derbas kin. Divê merhele hesas e û şoreşê me hemî divê vê merhelê de şikestine yanî. Ez ji te biqerim te bi tenê bihêlim çi rengî ji renga bê, çi fitûyê ne fitû bin, çi karê ku bê tê kirin ez dibêjim ne rast e gelekî. Tifaqa Kurda, danehava mala Kurdî, danehava mala Kurdî jî wek mesela îro kenekê. Kenekê waqeeke heye, wek îdara zatî heye. Baş e ez dibînim wela kenekê heqa partî tê de ne. Ez naçim qebûl nakim ser xwe. Îzen tê Kurda jî qebûl nekî ser xwe. Ez dibêjim danehava mala Kurdî dirûrî ye îro. Belê. Rêkeftina devera aram Mentiqa Amîne wê encamin wê di paşerojê, di siberoja rojava de çi bin? Encamin wê. Di Mentiqa Amin wek razîbûnekê tê kirin. Yanî Amerîkiya weke gotî nîvê werîz girtine navbera me û navbera Tirka de. Wê Mentiqa Amîne teban mewaqe hene, mewaqeê di Tirka de ne. Wê ew mewaqe mutabaa kar bikin. Eskerê Tirka çênabe derbasî Rojava bibê. Wextê esker newê debaba Tirkî newê tu şixulê me tu teedel me wê newê kirin. Di rojê bê de jî wek roja wek Rojava wek Kurdistana Sûrî wek ez dibêjim wê bibê bingehek felsefa me jî keda me jî wê bibê merceîkek û niha jî merceîkek ji gelek partiya re ye ji her pênc parçeyê Kurdistanê re ye ji Kurdê Ewropa û derve re ye. Yanî bûye nimûnek li hemî devera dinya si'ê. Carê wek qediya Filistînê ti tişt exbar di îzaa û televîzyona de nebûn ji xeyrî El Qediye El Filistîniyê. Qediya Filistînê û zuemaê Ereba dan, firotin, çûn. Ticaretek wingî pê dikirin. Îro roj tiştek nîne ji xeyrî Rojava û Rojava. Yanî Rojava em dibêjin wela em bê Kurd belkî hinek ji van neteweyên dîtirê bêjin bê çima hûn bê Kurd Kurd. Ne em dibêjin Kurd. Ji ber ku meşrû Kurdî ye. Ne meşrû ne Rojavayî tenê ye. Helbet. Belê. Ji bo yekbûna helwesta kurdî-kurdî di Rojavayê Kurdistanê de agahîn we li ser destpêşxerî mubadereya Ferensî û Brîtanî çi hene? Agahiyên we li ser. Wela tiştê me yî hey em dibêjin bi badîra Ferensî ji xwe li gorî tê xuyakirin ji xwe xuya nema xuya dike winda bûye ew çû. Badîra Brîtanî hate çêkirin kê mudaxele kir teref salis kî dibê welatê xwe ecindatin bin muxlis bin kî dibê ew jî bûye ew jî ti hêvî ji ser avabûnê xuya nake yanî yanî ême em dibêjin Kurdê ji derve divê werê hundir kî dibê ber bi kesek bê partîk bê mecmuek bê divê werê hundir em hundir heqê hevdû bibine dîtin. Gelo ewqas zehmet e ku hûn yek helwest bin, yek mewqif bin? Xwedê zehmetî ji xwe tiştek tune ye. Han hema em bêjin wek Îttîhad ul Quwa an Yekîtiya Hêzên Kurdî ma ava kirî me meşrûek li pêşiya xwe daniye. Ji bo vê gotina te em dibêjin hema em sê sê mecmûe ne îro di Rojava de. Tecemûe û Tehaluf e. Her sê her yekî yekî bidin. An duduwa bidin, an serokê mecmûa xwe bidê. Ber hema heyvê carek li hevdû rûnê ava Yekîtiya Kurda hate çêkirin. Yani çi zehmetiyê wê nake hene wextê ku mirov Kurd perwer bê yanî wextê mirov Kurdîniyê bigerê. Ama welat mesaliha tiştek ava nabe. Yani hemî xîlafa te hindik dane min û te hindik daye filan kes. Wela heft wezîr in, divê wezîrê esasî bê, wezîrê dîfaa bê û yê maliyê bê. Çim mana ke her du yek dîfaa wa biparêzê, mekatibê wa biparêzê û yê maliyê jî têra wa pera bidê wa wek Erdogan wela ji wan nayên bidin xelkê. Ez bi heqîqet dibêjim yanî. Dana heva kurdî dirûrî ye îro roj. Em negihane wê mesela mesalihê xas. Em bibine îdara ku misteqil, heta niha me Me pêşiya xwe nedîtiye wê çi bê yanî. Gelo em ê Sûrî de wek wek wîlayetek bimînin? Em ê em ê em ê parçe bibin Sûrî? Ne em xwediyê biryarê ne. Dewletê Ewropî na, Amerîkayê xwedî ev biryarê. Ew biryara xwe stêne tehalû distêne. We pergalek siyasî ya nû damezrandî bi navê Yekîtiya Hêzên Kurdî Rojava. Em li ser biaxivin. Hûn kî ne? Daxwaz û mebesta we ji vî laşê siyasî yê nuh çi ye? Taban em wextê me ava jî kirî teqrîben partiyê mirexes û ne di her du îtara de bê ma weke heqekî ma me da xwe em herekî bibînin dîtin û me gote geleka ji wan a. Yanî em pênc partî dawiya wê nekî tehsîl hasil em bûne pênc partî. Me her pênc partiya me dît. Pênc partî qeweteke, hêzeke baş e. Em ê karibin bi pênc partiya kedekê ji vî miletî re bikin yanî. Yek jê em karibin mala kurdî biryara me ye. Yekîtiya hêzên kurdî yanî em dixwazin bi rastî ser bisekinin. Yekîtiya mala kurdî em ne mesela Apûçiyan e, em ne mesela Berzaniyan e. Em kurdî Sûrî ne, Rojava ne, tiştên ji me têne xwestin em karibin tenê ew rêz û îhtîrama me ji her partiyê re, ji her serokî re, ji her tarîxê re. Lê îro tiştên ji me têne xwestin em li wan mijûl bibin. Tiştê çûyî çîrok û çîvanoka wela filankes filan salê halo kir, wela deh filankes halo kir em vana kê hêviya me em vana kê nakin. Divê em ke bakin ke ku ka çi ji me tê xwestin em çi karin bikin yanî. Em ê partiya bibînin, em ê wa mecmuata jî bibînin, em ê ser wa jî terh bikin. Bela ne êma me wek tecemûê bila em êma em ê yek bin, em ê karibin temsîl bikin, belê ê wana kî çend dibin ber bibin. Yanî bes em karibin heyvê carekê li hevdû rûnin ji bo çi? Ya em ê ji bo xatirê hema ne ji bo partiya. Civatên pêşî yekemîn civat bira ji bo xatirê Çi xeter tê ser me? Raya te çi ye ya min çi ye? Bila nê bila muxtelif bin bi hevdu re 180 derece jî. Tu mişkila me nîne yani. Lê carek, du, sê, çar em ê rastiyê ji hevdu re dirxin. Ez jî zêk hema rastiya ku li cem te û tu jî zêk hê rastiya li ba min. Em ê bigihin karibin çi bikin? Em ê karibin wênakê bikin ya tenê wek heyet rîase an ka çi nav lê tê kirin. Em îdara va her sê mecmuatê xwe bikin. Em ji xwe re bişixulin. Yanî em Qeweta me, navê me, rengê me em ê karibin pê xizmetekê bikin yanî. Piştî va mecmuata em ê vêca partiya bibînin. Yanî meşrûê me em karibin bêjin em ê tiştê ji me bê em ê karibin bikin. Mimkin e em sibe karibin çi bikin. Niha miletê me miletekî feqîr e û ji bin ji bin heda re bûye yanî. Seqafeta Îslama ne îslam, seqafeta Osmaniya ya tirka, seqafeta ti çê gundê tirka Bi te re bi tirkî diştexilî. Mamosta ez kurd im, ez nizanim ev tirkî we ez mêvanê te ma. Wallah mamosta tu qusûrê efû kî bi xwedê ez jî kurdî nizanim. Kurdiya min ave tişkî jî nizanim. Di gunda de bûye tirkî. Îzen em seqafetek çûne temamî em çûne teqrîben. Ma ba yanî em karibin wa jî partiya teva bibînê, em karibin milet jî belkî em karibin ne xelata jî garibin em karibin eşaira bibînên, mecmuata bibînên, kesên Wilo xuya bi nav bi deng em bibînin. Em karibin xizmetekê bikin. Dawiya wê nagihîjin belkî em karibin sibihî sindoq şekawî çêbikin her miletekî gilhê xwe cema bikin. Em ne xwediyê biryarê ne tabî. Lê lê tiştekî tenê hatiye çêkirin heta niha li cem te ava te nîne tu çi cem kehrebê tu bi cem kehrebê wela we av qut kiriye. Çima av qut kiriye? Tu çavêkî apûçî dikê feqîr û PYD ye An wala kede nevîçe tev dema an wala nîzîkî wana ye dostkî wana ye wa rojava hemû xira kirî wala em ji nêza mirine. Keko her deverek mehkemek wê başqe heye her deverek mualeca wê başqe heye em ê Ewropî dûrî me dûrî me dûrî miletê me jî em ê vê bikine mîsal Ewropî lekê têxine salikekê de û gemarê têxine salikekê de û ya dîtê darika têxine salikekê de yanî em nizanin han hat Qamişlo çêkê Ya em jî kar vê kar min. Tiştin hene şixulê mehkemê ye yanî. Tiştin hene şixulê meclisa teşrî'î ye. Tiştin hene şixulê meclisa tenfîzî ye. Tiştin hene şixulê mecalisê belediyatan e. Vana nizanî. Tiştin hene şixulê yanî herî deverekî îxtîsasê xwe em pê nehsane ku çêbûye. Baş. Ji xwe şert e wekî we gotî yekîtiya we kesê partî be yan jî alî be gi tevlî bibe. Divê murexes bi ji rêveberiya xwe ser. We çima ev şert danî? Şert me ne ji bo xatirê tişkî an wela em hevalekî an partîkê biêşin na. Êma em rêz û îhtîram dikin ji hemî partiyan re. Piçûk û mezin li cem me nîne. Ew zahîra filan partî piçûk e filan partî mezin e em vêna na îtîbar nakin. Gelek xort zarok hene tu hêviya ji wan nake û vaye bûne zilam û dinya guherandin. Mesela piçûk û mezin ev eyb e yanî. Helbet. Yanî belkî însanek ez îxtiyar bûma ez bê wela ez mezin im partiya min mezin e şaş e. Şaş e. Yanî ê mezin ez dibêjim mezin tenê mirov karî teqîmekê bike di hemî bajaran de divê hebî. Qet'an. Mestir ji wî nake ê ku keda wî hebe, vêca keda wî xuya be. Me taniye ji bo xatê tu wek partîke tu tevî yekîtî bibî. Wextê tu mirexis bî. Ekîd gelek nuqatê îcabî de ez mutefiqin van bire. Tu muşkila me nîne. Tenê tenê ser vê kedê ser va şehîda em mutefiqin yanî. Ava bûye. Û ev mumkin ava bûye. Lê ew avabûn jî ne dawiya wê ye û ne weke dilê min û te ye. Kêmasiyê wê pir in. Kêmasiyê bêhtirînê wê nake kesayetî ne, şexsî ne yanî. Dij û miletê me heta niha yanî serê 80% jê ez dibêjim dîayetê ku li ser vê îdaretiyê nekir hemî ne rast in. Esas jê tune. Lê xortek li deverekê, kesek li deverekê hê em ji bin meselê bertîlê nîzam xilas nebûne yanî. Hê ew ku bertîlê nîzam dixwarin îro bûne cîhatê mesûlî yanî. Divê ev cîl derbas bibe pêş min. Ev cîl derbas cîlê bê ava bike yanî. Êma şertê me tenê ji bo xatirê mirexes bê, ji bo xatirê nuqatê telaqî ê ku em pê bigihîne hevdû. Ema wela ne mirexes bê, ê akîd nuqatê xîlafê wê zehf be. Tevî we pênc laşê siyasî çêbûne, meselen tev dem ene kes e, Hevbendiya Niştimanî Kurdistanî Sûriye hin kes e û Hevbendiya Çepgirin Kurd ên Demokrat li Sûriyê. Ka hûn dikarin çi bikin? Hûn pênc laş, tevî we jî ji xwe bû şeş. Hûn dikarin çi bikin? Taban kes nikare bêje çi bikim. Lê tenê mirov kare bêje Em ê bezava xwe bikin heta bi dawî. Niha piştî ku ma taban di ragihandinê de îlan kir, fetrek baş bû em ser dişixulîn. Ma baş wek erebî dibêjin bê ma îşba kir. Em ê kesî nebirdin. Partiyê mirexis û ne mirexis. Tenê yek heye gava ew ma qebûl bike. Em nabêjin bila nê em wî qebûl kin. Na. Em ê li derî wî xin em dixwazin meşrû'ê xwe ji te re bêjin. Ev li cem e yek, du, sê, ev li cem e. Gelo tu qebûl dikê, tu qebûl nakê em hêvî ne ku bê qebûlkirin. Ji ber çi heke tev dem feqîre tev demê Partiyê Kurdî Sûrî ne yanî belkî PYD tenê wek bêjin ew dibêjin bê PYD tenê hizba hakiman zam çi ye lê 26 heft partî dîtirê hene hemî tev de hemî tev de ne ne apoçî ne yanî. Hemî bêhtirê wan nake ne bêhtirê wan nake ekseriya sahek ne apoçî ne behza. Çima tê vê tohmê bavêjî ser ser kenekê? Şaşî ser kenekê. Kenekê partiya dê hev wek me niha. Me jî weke gotî yek ji yeka me me dît got tişkî gelekî baş badîra kurdî ye yanî. Û ya me jî badîra kurdî ye. Ne erebî, ne siryanî, ne ne tişkî Baş te behsa kenekê kir. Ji bo xwesteka kenekê, metleba kenekê hûn çi dibêjin û wek yekîtiya we çi proje li rex we heye? Walla wek xwesteka kenekê dixwaze ku tev kenekê Kurdistanî ye tabî. Kenekê partî ne, kenekê misteqil û serbixwe ne û belkî gelek reng tê de hene. Yanî dibêjin em dibêjin wek kenekê jî ez dikarim bêjim em wek kenekê em dibêjin divê hemî kes şirîkê biryarê bê, divê hemî kes tevî vê vê kenekê bibe, vê Mutemerê Wetenî Kurdistanî ye. Ne ne wetenî partî ye an wetenî yekîtî ye an wetenî çi ye yanî. Ev min kongirekî netewî û welatparêzî ye ev nakî. Divê em hemî tev de jî bi hevdû re arîkar bin, em dehm û wisa nedawê bikin, em arîkar bin jê re, em pê re hazir bin, munaqeşatê wê de em arîkar bin, em raya xwe tê de bêjin. Em tev de mana ew jî ji waqeyê me ye, ji wî waqeyê me yê xirabe ku xelkê tiştek bi hevdû ve nehişte teqrîben. Ji vî waqîa me întilaqa bûne. Kenekê jî ji vî waqî întilaq bûye, ji qem'a tirka, ji qem'a nîzamê sûrî, hemî xeter elem dewlê bûn, ji ji kurdê ji ji qem'a Seddam û xêrî Seddam, ji vayê xwediyê riha vayê ku xwe dikine misilman û tişkî misilmanî bave nîne. Yanî em ji qem'a xelkê filitîne hema em yek şû'ê de em xwe bikine tiştek. Walla baş e yanî gavek yanî îcabî em hêvî dikin yanî etrafê ku tevlî kenekê nebûn tevlî bibin. Ne tervî nebêjî şîredekê bike ji wan re ya bo ava hanê rast e, ava hanê xelat e, ava hanê ji wan re bêjî eke welatparêzî bê. Ema wela ez û hizba min weke kurd dibêje dibê dûrê hazirê erebî dûrê wa jî dibê weke însanê sêwî tu tepsika wî nav paqî wî de hema tu ji paqî xwe pê ve hewî tepsika xwe pê ve tişkî nizanibê. Ez dibêm tişkî gelekî giran e yanî. Yekîtiya we, têkiliyên we bi kîjan alî re çêbûne? Ta ku we ev gav avêt. Aliyên heremî yan yên Kurdistanî? Êma taben em partiyê serbixwe ne. Têkiliyên me me bi kesî ve jî girê nedane qet'an. Belê. Me li ser hesabê xwe ma. Em em heft heşt partî bûn. Rûniştina ewilî em rûniştên û ma şav du re şerh kir û belkî ev ev pirs hate kirin jî yanî. Êma em ne şerê kesî taban em nakin û em dijminatiya kesî jî ji xwe em nakin. Lê em dostaniyê jî ji xwe qebûl dikin. Dostaniya ku ez aza bim. Ez ne aza bim ez nikarim azadiyê bipirsim. Ne ku ez pêk bînim. Divê ez aza bim. Raya min hebe yanî. Raya min hebe. Ez nabêjim bira emrê min hebe. Bira biryara min, qerara min hebe. Na. Em bi hevdû re hemî alîkar bin. Ez dibêjim wê bêhtir herê sêrî. Me em ê çawa kin mesela hana me me abadan ji xwe wek yekîtiya hêzên Kurdî hatiye kirin ji bo xatê bes taybet partiyên Kurdî. Yanî munezem ehzab munezeman û ehzabê murexis bin û roj ava ye yanî. Hinek pirsê dikin dibêjin dibê gelo hûn karin mesela di navbera ane kesê û PYD wa de hûn bişuxilin. Çima no yanî şerefeke mezin e ji me re lê. Bibin navbênkar yanî wek wesît. Yanî lê çê ew îmkaniyatê me îro şert û mercê me îro ne ew şert û mercê me ne. Ama heger em xwe ava nekin mala kurdî li rojava em ava nekin bil mumkin qet'an e nabêjim heta bi dawî û em nabêjim wê hêviyên milet jî wê heta bi dawî bi me re bin. Ji ber ku ez ji datin me sofiyê me em sofiyê şêxek in û şêxekî jî ji me re gotiye ez dibêjim gerek em roj sofiyê şehîdê xwe bê. Mirov sofiyê keda xwe bê, mirov sofiyê wî bê got kî eleqel. Mamoste 50 partî çêbûne. Ka wê çawa lihevkirin çêbibe? Ez dibêjim 50 partî bûn û welatê xelkê sedê partiya çêbûbûn. Ez dibêjim Nelson Mandela wed'ê jiyê me xerabtir bû gelekî liv da hevdû. Wextê şertê Kurdî, şertê erêkirinê, şertê kar û kedê, şertê daxwaziyê. Ser şertê xwesekiyê ye, şertê seqafetê ye, şertên welatparêziyê ye. Wela ez ez û te di Kurdistanê de em ne muxtelif in qet'an. Lê ez û te di Hesedê de muxtelif in. Behra min û wezîrê min û karê min û eskerê min û ya eskerê te çi ye? Eskerê te ne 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 ma pêşmerge ne di ber Kurdistanê de xwe şehîd dixê. Ma YPG YPJ xwe ne di ber Kurdistanê de şehîd têxê. Ma ne ev qasên ku hatine şehîdkirin ma ne hemû ne YPG YPJ ne û ne ne pêşmerge ne jî di Rojava de em ê bêjin îro. Hemû ne ew in yanî. Erebên, Siryanên, Kurdên, netewên dîna, partiyên dîtirê ne, kesên li mala xwe ne baweriyê bi partiya nayêne. Baweriyê Kurdin hene şehîd ketine, baweriyê bi Kurdîniyê nayêne yanî. Mamoste te qala neteweyan jî kir, ez dixwazim vê pirsê bikim. Projeya we Kurdî Kurdistanî ye ya hûn wek projeya Rêveberiya Xweser dimeşin, Netewa Demokrat? Em wek xwe dimeşin. Ne wek wê ne wek wê ne. Îdara zatî em îro di rojava de ne. Divê em vê biparêzin heta em karin tişkî dîtir pey re bikin. Ema wela ez barekî giran û şehrekî wêran ez bidime pêşiya xwe ez ê nikarim Kurdistanê bikime yek parçe û ez ê nikaribim muqawema kesî bikim û ne em jî û ne heta peyê dî jî. Îro roj partiya bêhtir ne bêhtir yanî partiya di hemî bajara de mewcûd û di welat di devera ku di destê nîzam de mewcûd e îro. Yanî em ê nikarin hêz û Kurdê Sûrî Timam jî em li ser hevdû bin, em nikarin muadelata biguherînin. Tenê em karin bêjin em di Rojava de hêdî hêdî weke ne wek ka em hizb bibine yek. Na, divê pêşî ji xwar em dest pê bikin, esasekî metîn em deynin, li gor qeweta xwe heke mar çêbibe yanî em nabêjin em ê çi bikin. Ew keda ku em bê bikin, hevalê ku xwedî şirîk temam dibe. Ena îro Rojava Waqe'ek em nabêjin qenc xirab ew li cem me ye yanî li cem terefê terefê muxalif e yanî. Gelo Rojava ev qa keda hatî kirin ev qa şehîdê ew hatine kirin ev qa mezarên ku tişi bûne bi hezara şehîd çêbûne tu şehîdekî nabîne ku şehîd e. Ma di ber bavê xwe û diya xwe de hate şehîd kirin. Yani wela di ber keda xwe û karê xwe û şexsiyata xwe de hate şehîd kirin. Ne di ber te de hate şehîd kirin, ber zarokê te de hate şehîd kirin. Ev emn û istiqrara ku çêkirî tenê basî me ye. Ev xebt û nota Erdoganî ku îro li ser me çêdike sekinandiye basî me. Heger ku ne ji vê kedê bana, Ne ji va vê hêzê bana. Ez dibêjim Erdogan wê nesekinî bana. Xwendina we ji pêşeroja Sûriyê re ber bi çi ve wê ev welat biçe? Wek çareserî, çareserî çi ne? Her wiha pirsek li kêleka wê jî, nerîn û xwendina we ji bo herêma me, Rojava, di hundirê projeyên çareserkirina Sûriyê de wê li ku be? Berê Sûrî ji xwe ji destê xwe derketiye qet'an. Tiştkî nîzam di meselê de nemaye. Nîzam jî li zerfekî di mêzênê ku karibê xwe pê rizgar bike, xilas bike lê ne wilo ye. Nîzam wê herê. Yek. Di do jê jî belkî muweqet hinek tewafuqat tiştên çêbibin. Îro merhela eskeran dibêjin em hêvî dikin yanî piştî Idlibê gereka Sûrî xilas bibe yanî. Yanî belkî sekna şer, sekna teqênê bê kirin di Sûrî de. Îden ew hemû îltîzam kirin. Îden şer diçê. Dimêne hala diplomasî û siyasî û tifaqiyata û hîwarata û mutemeratê wetenî a ji xwe yê yê duwelî û ev nakê dimêne ku xelk karibê tê de çi bike wê ew bê. Ne em dikin. Dîsa dewletên ku îdara Sûrî jî dikin wek Rûs wek Amerîka yanî. Û em ji bîr nekin ê ku ê ku xefî arîkar e Îran e yanî. Hizbullah xwe nade Beşar Esed yanî. Îran ji xwe re vê didimêne mihmîk e yanî ji xwe re. Sinnî û Şîî şerê wana ke di Rojhilata Navîn de şerekî berdewam e di Rojhilata Navîn de wext jê re divê ew jî. Ew jî dixwazin her yek dixwaze di riya xwe re di vî deriyê re te bime cinetê na êdî tê dibê na deriyê dîtê re bime cinetê. Êdî dibe heft hûrî ne êdî bina heftê hûrî ne. Her keskî jî xwe dike xwediyê Xwedê û tişkî Xwedê bare nîne, tişkî Îslamê bare tune ye. Ne yê Sinnî jî hukam in, diktator in, zalim in, qatil in. Tişkî we bi demokratiyetê û bi însaniyetê û bi exlaqa re tune ne. Ha niha tu lê dimêzên ez ê vê bêjim, ala esas Umma Erebîye wahîde bû, El Camîa El Erebîye mewcûd bû, El Qedîye El Filistînîye mewcûd bû. 50 salî nanê xwe hineka jê pê xwar. Cama Erebî kanî, biryara Cama Erebî kanî. Li kuwa dewletê Sûrî, Misir, Tûnis, Lîbya îdanet bê, îhanet bê, keramet diçê. Şewitên, xira bûn. Cama Erebî dikarê Qamişlo ava kê, avakirinê dikarê ava kê. Hinekî avayê jî dikarê ava kê, tu nikarê ava kê. Tişkî te têne nema. Cama miletê Ereb jî bi xwe hesa. Ev hikam û zilamê yanî ev ê ku diktator. Hemî cimaetê DAIŞ in. Wa DAIŞ çi kiriye? Û berdana nav dewletê çê? Dewletê Îslamê Ereba an wela welatê Kurda Kurdistanê de. Û taybet hedefa Erdogan ji ber ku Erdogan îrhab çêkiriye û Erdogan DAIŞ çêkiriye û Nisra çêkiriye û piştevanî dike û sefaret cem xwe vekir û çîrok mîroka Erdogan qebûl nake yanî. Qebûl nake du Kurd bikin hevdu. Qebûl nake Kurdistan çêbibe. Dijminê me yê wehîd îro di meydanê de maye Erdogan e. Îzen em karibin tifaqa xwe çê bikin ez bêjim ya wehîd. Pêşeroj xwe kesek nikare bêjê wê halo bê. Ji ber ku Îran mutemesik e bi Sûrî. Qet'an. Yanî belkî şerek jî çê bibe, belkî em bêjin û dernekeve. Rûs maqûl a Amerîka bêje Rûsa de ka kerem kin vê dê bidine min. An Rûs bêje Amerîkiya ka vê dê bidine min. Ev jî dewletek min stand. Min ket berde kir. Rojava delîl e. Wesema te li Şamê û Helebê hemû te xira kir wek Rûsa. Te Efrîn firot. Karê berdê Rûsa mişkile ye, ne mişkila me ye. Û di hemî mihafilê duwelî de çi kongir û mutemeratê duwelî bêne çêkirin, ew divê divê Kurd hazir bê tê de. Kurd tê de ne hazir bê şixulê Sûrî xirab e. Gotineke dawiyê mamoste. Ser çavê min. Gotineke dawiyê ku tu ji civakê re bibêje, ji gelê Kurd re bêje, ji partiyên siyasî re bêje. Xwedê civakê re em karin bi ji xwe re jî bêjin berî civatê. Em jî ji vî mujtemeyî ne û em ji vî ji va zirûfan e û em ji va şirûtan e em ji xwe re dibêjin berî civatê. Em hêvîna li tifaqê bigerin. Biryara me yek bê em ê em ê bi ser bikevin. Hege biryara me ne yek bê ji xwe em bi ser nakevin. Yekî yekî zane û nezan divê tihêla xwe bidin hev. Partiyên çi fikir û çi felsefa wî hebê divê xwe bidin hevdu. Divê em vê bigerin. Bilanê em bi xweş bawer bin, ew qaqiyadat û sekretêr û mesûlîn û ehzabên ku di zemanê weke gotî di valayiyê de xwe bi mefariza razî dikirin, ez dibêjim bilanê guhdarê xwe bin û ez dibêjim heger wek Cegerxwîn gotî em nebine yek, em ê herin yek bi yek. Û me wek civata xwe me wek elana xwe me danî jî bû çiqa Tirk Erdogan çiqa dextê li me bike em ê çiqa bigine hevdu em hêviyê hêviyê dikin ji xwe jî partiyê xwe jî ji miletê xwe jî. Zor zor spas ser vê derfetê Serokê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê PDKSê herweha serkirdeyekî di Yekîtiya Hêzên Kurdî Rojava de. Spasiya we jî dikim guhdara tev de dikim saeta we xweş. Ser çavê me. Ji xwe dûr neçin guhdar û temaşevanên me. Gulava sibehê berdewam e ji paş kurtenûçeyên erebî. Rêz û silav.